Çalakiya konvedanê ya ku li Hesekê bi dirûşma Ji Rêber Apo re azadî ji pirsgirêka Kurd re çareseriya siyasî hatiye lidarxistin, di roja duyemîn de berdewam e. Di roja duyemîn a çalakiyê de bi sedan şêniyên navçeya Dirbêsiyê, şêniyên bajarok û navçeyên Hesekê beşdar bûn. Di çalakiyê de hate gotin, armanc ji vê çalakiyê şikandina tecrîda li dijî Rêber Abdullah Ocalan e. Her wiha hate diyar kirin ku wê gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyê şopdarê fikrê Rêbertî bin. Biryar e sibe şêniyên navçeya Til Temir û Zirgan ên kantona Hesekê tevlî çalakiyê bibin. Gelê Bakur Rojhilatê Sûrî ew kompla ku li ser serokatî vala dirkeve, tecrîta ser serokatî bê şikenandin, li hemberî dijminê hov ê hezarê sala ê ku li beramberî gelê me, li beramberî Rojhilata Navîn ê ku ji bo mesalih û bercewendiyê xwe tev digerin. Em wek gel em ê li hemberî van van mejiyê desthilatdaran derkevin, berxwedana xwe hîn xurtir bikin. Em heya weke jin, weke miletekî em ê xwedî li Rêber Apo derkevin heta azadiya wî. Ji vir heta Emraniyê em silav û rêzê xwe ji Rêber Apo re dişînin û hemû girtiyê berxwedanê, hemû şervanê me serê çiya, em bi gerîlayê xwe re ne, em serokê xwe re ne, em şoreşa xwe re ne, em miletê xwe re ne, miletê Kurd yek e.